Regeza 38. Peyama Xwedê ya îro. Çaxê em kitêba Peyxama Yûhenna dixwînin, divê em bidin ber çavê xwe ku îro Îsa Mesîh çi dibêje ji bo dêran, bi taybetî ji wana ku şivanên sereke yên gelê Xwedê ne, weqfên ku em pê dijîn. Em herin regeza paşîn ya ku dibêje Peymana Xwedê ya îro. Ez Îsa min milayketê xwe şand da ku ew ji bo dêran li ser van bûyeran ji we re şahdayiyê bike. Ger em bala xwe bidinê ku di nîvê beşan de ji beşa çar di vê gavê de valahiyek mezin heye û ev yekem car e ku peyva dêr ji dama ku me referansên heft dêrên li Asyayê dîtin xuya dike. Dibêje, Ez Îsa min milayketê xwe şand da ku ew ji bo dêran li ser van bûyeran ji we re şahdayiyê bike. Ez reh û dûndana Dawûd û stêrka sibehê ya dibiriqe me. Ev yek me vedigerîne destpêkê, wekî ku em bi tavehî hatine çembera ji ber ku dişibe tiştê ku em di peyxama Yûhenna yek ayeta yek de bixwînin. Peyxama Îsa Mesîh e. Vêya Xwedê bona ku bûyerên dê di dem nêzîk de çêbibe nîşanî qûlên xwe bide. Da wî û ew bi navgîniya melayketê xwe şand û wê nîşanî qûlên xwe Yûhenna da. Wî jî li gotina Xwedê û li şahdayiya Îsa Mesîh, yanî li hemûya tiştên ku dîtiye şahdeyiyê kir. Xwezî li kesên ku gotinên vê peyxembertiyê dixwînin û guhdarî dikin û bi tiştên ku di wê de hatine nivîsandin digirin. Ji ber ku dem nêzîk e. Ji Yûhenna ve ji heft dêrên li Asyayê nere. Weke ku em vedigerin destpêkê û digihêjin dawiyê. Tê bîra we di destpêkê pirtûkê de ku Yûhenna li girava Patmosê bû, ji ber ku ew ji ber baweriya xwe hat surgurkirin û li vir wî ev ragihandina xerîb wergirt. Wî ji Îsa heft name standin ku bişîne dêrên Efesê, Smeyrna, Pergmom, Tiyatra, Sardis, Filapfiyayê û Laodîkya. Di dawiya pirtûkê de dema ku behsa van dêran dike, berî her tiştî bi taybetî behsa van heft dêran dike. Lê çawa ku me di dema lêkolîna li ser wê de dît, Bi navgîniya van heft dêran ji hemî dêrên ku dê paşê hebin di nav de dêrên îroyîn re peyamek heye. Ka em bala xwe bidin tiştek ku em di beşên yekem, duyem û siyem de dibînin. Peyamên Îsa ji dêran re bi taybetî ji serokên wan dêran re taybetî bû. Ji ber ku tê bîra we, wî ji melayketên dêra bawermendan Efesê, Laodîkyayê û yên din re dinivîsî. Gelek kes bawer dikin ku milayket bi dêrê de serokê yekem e ku berpirsyariya sereke ye û bêguman berpirsyariyê bi rêber û rêsipiyên din re rêbertiyê dêrê de parve dike. Lê ji bo vî kesî ku rêberê sereke ye Peyamek wî ya taybetî heye. Dema ku ew vê têkçûnê dide, ew pir taybetî ye. Van nameyan bi hemî ve heft regezên sereke yên mizgîniyê pêşkêş dikin û ji bo serdema me ya îroyîn guncaw in. Mîna ku ew di serdema tê de hatine nivîsandin de guncaw bin. Ev heft regez çi ne? Bila ez wan bi we re binirxînim. Nameya ji bo Dêra Efesî. Her çend paqijiya dokterîn bingehîn e, divê em di dêrên xwe de bi awayê ku bawermend ji Xwedê û ji hevdu hezkirinê re mezinbûnê bipîvin. Pirsgirêka mezin ya li Efesê çi bû? Wan hezkirina xwe ya yekem hiştin. Ev peyamek mezin bû, rast e. Nameya din ji bo Smeyrna bû. Ev regez dibêje, Divê em çawisandinê wekî fersendek mezinbûna giyanî bihesibînin. Ev di dema împerator Demitiyan de di dema çawisandin û şehadetê de bû. Ji ber vê yekê Yûhenna bi îhtîmaleke mezin li girava Patmosê bû. Ne şehîd bû lê sirgunî wê derê bû. Ev peyam dibêje ku hûn ê werin ceribandin lê netirsin. Em dizanin ku ceribandin mezinbûnê çêdike. Carek em her gav fêm bikin ku gava em xwe dikolin, li gel me fersenda mezinbûna giyanî heye. Û paşê nameya ji bo Pergamo. Û ev regez dibêje, Divê em her gav baldar bin li ser hînkirinên ku berivajî tiştên ku em ji nivîsarên pîroz fêr dibin. Di vî warî de Îsa li ser hînkirina Balaam û hînkirina Nîkolayiyan dipeyive û behsa wê yekê dikir ku di vê hînkirinê de îbadetên putperestî û bêexlaqî jî hene. Îsa dibêje, Divê em hişyar bin ji ber hînkirinên ku berûvajî tiştên Kitêba Pîroz me hîn dike. Dêra Tiyatra. Wekî rêberên giyanî em berpirsyar in ku bi serokên ku kesên din dixapînin re rû bi rû bin. Ev balkêş e ji ber ku di vê nameyê de ew bi rastî yek ji çend caran e ku tê de cînavê kesê yekem tê bikaranîn dema ku Îsa dibêje, Min li ser we heye bi yekjimariyê ji ber ku em xîtabî serokên sereke dikin. Pirsgirêka ku li vir hebû Xwedê jê razî nebû ew bû ku rêber destûr da hînkirinên Îzabelê. Ji ber vê yekê rêberên giyanî berpirsyar in rû bi rûyê serokên ku mirovan dixapînin. Ev ji bo fermandarê sereke berpirsyariyek mezin e. Paşê li gel me Sardis heye. Ji bo ku em xilasiyê mîras bistînin, divê em diyariya jiyana her heyî bi baweriyê qebûl bikin û xwe nespêrin kirinên xwe. Di vê peyamê de Îsa got, Ez karên te dizanim lê tu mirî yî. Wan ji kerema xwe fêm nekir. Wan têgeha rizgariya bi keremê, bi bawerî û kirinan berivajî kirin. Ez karên te dizanim. Lê tu di Îsa Mesîh de mirî ye û ne sax e. Ji ber vê yekê em vegerin ser regeza ku dibêje, Ji bo ku em xilasiyê mîras bistînin, divê em diyariya jiyana her heyî bi baweriyê qebûl bikin û xwe nespêrin kirinên xwe. Û paşê peyama Fîladêfiya. Ev dêr modelek bû û regez dibêje. Wekî civakên xiristiyan ên herîmî, divê em bêtir û bêtir bi tevahî jiyana Îsa Mesîh Xudan bijîn. Ev mînakek xweş e a dêrê mezin dibûn. Îsa ji wan re digot, We ev peyv ezber kir. Di dawiyê de dêra heftemîn Laodîkya. Ev peyam bi rastî xweş e û regeza di wê de dibêje. Ji bo ku em bibin civakên xiristiyan ên rastîn, divê em destûrê bidin ku Xudan Îsa Mesîh têkeve jiyana me û wan bixe bin kontrola xwe. Ya ku Îsa li vir ji dêra Laodîkya re dibêje ev e, Ji ber ku hûn ne germ û ne jî sar in. Ji ber ku tu ne germ î û ne jî sar î. Ez ê te ji devê xwe tif bikim. Hin kes bawer dikin ku mirovên dêrê ne dilpak in. Ji ber vê yekê Îsa di dawiyê de dibêje, Vaye ez li ber derî radiwestim û li lêdanê dixim, ma kes bihîst. Ez li kesan digerim, eger yek dengê min di dêrê de bibihîse û derî veke, ez ê bêm hundir bi wî re şîvê bixwim û bi wî re bibim hevpar. Û regez dibêje, Ji bo ku em bibin civakên xiristiyan ên rastîn, divê em destûrê bidin ku Xudan Îsa Mesîh têkeve jiyana me û wan bixe kontrola xwe. Heft dêran di derbarê regezên ku em pê dijîn de têgehek xweş heye. Ka em çavdêriyek din bikin ku dê me di nav pirtûka Peyxama Yuhenne ya mayî de digire. Di beşa çar de dest pê dikin peymanên Îsa ji seranserê mayî ya pirtûka Peyxama Yuhenne ji hev dêran re têne şandin. Em van gotinan ji çarçoveya wan a dîrokî dernexin. Tiştê ku Îsa ji Yuhenna re got ku ji beşa çar heta dawiya pirtûkê tomar bike, ji hev dêran re jî hate şandin, ji ber vê yekê ew paşê vedigere û bi dêran re dipeyive. Em têbîniyê berdewam bikin. Ev jimareyek bingehîn a em ji bo bawermendên ji her temenî dijîn re raber dike. Hejmara van regezên 38 îro em bi regeza dawî re mijûl dibin. Lê regeza sereke ya ku em pê dijîn û ya ku di her pirtûkek Peyxama Yuhenne de bi hev ve girêdayî ye û bi rastî ew regeza yekem a ku me dît û ya ku diaxive bû. Ji ber ku Îsa Mesîh di her kêliyê de. dikare vegere, divê em her gav ji bo wê bûyera mezin amade bin. Ev peyama rastdar a pirtûka Peyxama Yûhenna ye. Ev regeza bingehîn a herî mezin e ku em pê dijîn. Bi rastî em di destpêka pirtûkê de vegerin Peyxama Yûhenna yek heft dibêje. Avay bi awiran ve tê û dê her çav û yên bedena wî qul kirine jî wê bibînin û bona wî dê hemû netewên rûyê erdê li xwe bixin, belê, amîn. Ev gengaz e ku wê çêbibe. Û di Peyxam 22, 20 û 21 de çi dibêje? Yê ku ji van tiştan re şahidayiyê dike, dibêje, Belê, ez zû têm. Ev gotina Îsa ye, lê Yûhenna ji wî re çi got? Amîn, were, ya Xudan Îsa. Îsa got, Ez têm. Yûhenna got, Şikir ji Xwedê re. Were, ya Xudan Îsa. Û bi van gotinan bi dawî dike, Bila kerema Xudanê me Îsa Mesîh bi we hemûyan re be. Amîn. Û ev me dibe pirsa ji bo raman û bersivdanê. Çima hin bawermend zehmet dibînin ku gotinên Yûhenna piştrast bikin, gava ku ew dibêje, Amîn, were ya Xudan Îsa, gotinên wan ên kesan e. Çima problema hinek bawermendan bi van gotinan re heye? Dibe ku bersiv hêzan be. Ez li girava Patmosê najîm û ger ez li girava Patmosê bijiyama, Ez dikarim bêjim were ya Xudan Îsa heger Qeyserê Romê min tehdîd kir ku ez bi wî re hevdîtin bikim an bikujim, ez dixwazim bibêjim were ya Xudan Îsa. Îro eger hûn li welatekî ku zilmê li we dike û hûn dikarin jiyana xwe ji dest bidin, eger hûn bi eşkereyî îmad bibin wek li Îranê Eger hûn baweriya xwe bi Îsa bi eşkereyî eşkere bikin, hûn ê bixwazin ku bibêjin, Were ya Xudan Îsa. Bi rastî hin bawermendên Îranî ji ber ku dizanin ku dê ji bo kiryarek wiha bêne kuştin, biryar dan ku îmad bibin. Ez nikarim îdîa bikim ku ez bi wan dihesim. Û ez difikirim ku yek ji sedemên ku ji me re zehmet e em bêjin were ya Xudan Îsa ev e ku em li vir pir rehet in. Ji ber vê yekê pirtûka Peyxama Yûhena dikare bi her yekî ji me re bipeyive. Lê gelek car em dikarin bi şert û mercên baş tiştên ku Xwedê ji me re daye eyan bikin Heta ku em hê jî bi jiyanê ve girêdayî ne û dixwazin ku ew hê dirêjtir bimîne da ku em jê kêfxweş bibin. Ev fikir dibe ku ne xelet be, lê ew ê ne tendurist be heke em nikaribin bibêjin, Were ya Xudan Îsa, amîn, were ya Xudan Îsa. Xwedan, Xwedayê ku hêza wî têra her tiştî hene, Hebûn û dê hebin dike, dibêje, Elfa û Omega ez im, bila ji Mesîh Îsa yê ku hebû û dê hebe û dê were û ji yê heft ruhê ku li ber texta wî ne.